Dem baş. Xwendevanên me hêja û delal şopînerên rojnameya Bûyer Press. Ez Salihê Heydo me, ez ê niha key hole çar mamika jê gelepûrê kurdî bêjim. Kesê ku bersiva wî zanibe bera ji rojnameya Bûyer Press re bişîne. Yek jê serê meymûn e. Bi qapax û derxûn e. Tijî şîr û rûn e, ê jê bixwe û vexwe ew mîr û xatûn e. Ev çi ye? Ya din, ker darîn e, sim tevirîn e, rih wî digerîne, naxwe lê carna di ber de dimîne. Evaya çi ye? Ya din, Asya. Tapika girover e, xeftan sor û zer e. Li ser navê pêxember e, ne şixulê beşer e, bîne xweş li ser e, eva çi ye? Ya çaran, tiliyek çêkirin li erdê, heye ji vir heta Serhedê, naştexile, heger diştexile dibe Xwedê, eva çi ye? Ez bi hêvî min kesê ê bersivê bide, bera ji rojnameya Bûyer Press re bişîne.